Ez Mîdya Xanim im, kaptena him pêngav him tîma ez bisikletekî dixwazim. Îro me û keziyê kesk me ji xwe wek mubadarakê maratonek me li dar xist bi boneya Roja Cîhanî ya Jîngehê û Roja Cîhanî ya Bisikilêta. Armanca me jê em kesên pêwendîdar, kes wek saziyê ê civaka me yê sivîl, cihên berbisiyariyê û civaka me bi giştî jî em balê bala wa bikişînin ser paqijiya jîngehê. Ji xwe biskilêtek jî amûrek pir hevalê jîngehê ye. Em dixwazin her kes kêleka ereba biskilêtek wî hebe. Qerebalixek pir mezin di ereba heye li bajarê me. Erebe hejmarê wa pir zêde bûne û toz û gemara wa bi rastî pir ziyanê digînin kesên me yî vir. Kêmbûna dara, kêmbûna avê giştik bandora xwe li jîngeha me dikin. Em bi hêvî ne di riya gavên wilo em karibin jîngeha xwe paqij bihêlin. Di demên pêş de em jîngehek tendurist ji bo em karibin wek mirovin tendurist jiyan bikin. Spas ji bo we.